Bira ez niha li ba we bama. Çi dibû bila biba. Ne li vî erdî bama. Bi axîn û bi dilekî şewitî ev gotin ji gelê Kobanê re got û şand. Mira ma mira çito dibû bibiya bes ez ne li wî topraxê wî amûm çema nêv Kurdistanê. Dengbêj û kemanjen Mihemed Xelîl Xazî tê nasîn bi navê Mihemedê Dûman. Mihemedê Dûman di sala 1929 li Kobanê li gundê Şêranê hate dinê. Hemedê Dûman ji Amîdê di stûnê hane Kobanê fenî bû. Wayî ji min fehm çito fehm dikir ji hêlalê meqamatan de pê zanibû. Hemedê Dûman zate asfî kemane berî ew ê bû, berî ku dengbêj be. Got ne asfî kemanî keman tehekumê nake pir ku merî. Wayî vê re distirand bi kemana xwe re. Va malbata hunera Kurdan ji Kurdistana Başûr, ji Başûr, ji Kurdistana Iraqê hetanî Bakur, heta Kobanê va hunera va her sê parçeyê Kurdistanê, her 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 sê herêman her sê jî nas kirin, rakirin bi xwe re. Yanî merî kore bi gotineke dî bibêje bi buxçeyeke dagirtî hatin, hatin tevli Kobaniyan bûn. Vaya jî şansekî mezin bû ji Kobaniyê re. Yanî li gor ez zanim, li gor tê gotin kêm kêm kes hebûn li dawetan, li şayan di stran, stranê Rîtmîk dikirin yanî îqaî dikirin ê ku merî li ber dîlanê bike. Def û zirne bûn li Kobanê tê bîra min e li gundan def û zirne çêdibûn heta li Kobanê bi xwe jî def û zirne bûn. Hinek malbatan jî yê ku xwe hesab dikin bajarî carine gundan jî em Hemedê Duman û malbata wî dawet dikirin. Hinekan kemanê dixist, hinekan şanogerî dikir, yekî li qanûnê dixist. Ji ber vê jiyana Kobaniyan bi rastî dûmanan jiyana Kobaniyan xweştir kir. Yanî ku ne ne dûman bana belkî muzîka Kobanê ne bi vî rengî ba. Bê guman wê ne bi vî rengî ba. Ji ber dûmanan wek me got bixçika xwe anîn bi xwe re bixçika xwe dagirtî anîn ji ji derê ku ku jê hatî derê ku ku çûyîkê Boxça xwe anîn li Kobanê vekirin. Va boxçeyê jî tiştine bi rastî giranbiha tê de hebûn ku heta niha jî heta niha ku ez niha behsa behsa Hemedê Dûman dikime ez behsa vê boxçeyê dikime û encamê wê dikime ku pê re di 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 alî muzîkê de hatin. Bendê din nahiyê fenî. Hemed Dûman aletê xwe rihek tê de hebû, rihekî kovankî kes nikane teqlîd bike. Yanî mesela ne ne vegedayê ku quwetê azif e ya lehca xwe ye, lehceyê kovankî. Hema musîqa jî lehcat in. Niha her yekî meselen bira akademiyê çiqas xwendine ve qit'ake Hemed Dûman tenfîz bike nikane. Nolê ku ew dî kane elameta tenfîz bike tişt ne no noto wê bes bê rih. Ew ya her di vê re cema bûn. Him xwendin him rih. Wextê ku meqamat zaribûn zane kîjan ne ji hev derxîne ruhekî xerîb cem hebû. Destpêkê yanî Mihemed Xelîl Gazî Mihemedê Dûman me digot, bavê Fewaz. Yanî ez dibêjim çand û bi taybet muzîk rihê mileta me. Yanî rihekî qeçartî ye. Yanî bê ritûşe, bê filan e. Tu dikî miletekî nas bikî, dibe ku tu herî çand û hunerê muzîkê û wî miletî ew ya ruhê miletê me ye. Ne avahî ne û ne çarşî û ne bazirganî û ne tiştek yanî di muzîka de ye. Êşîgê miletan, xeybatê miletan, zilm û ziyanetê ku dît di wê meseleyê de ye yanî heqet û racî werbigire. Yanî Mihemedê Dûman eyqonek e. Mihemedê Dûman yanî ê şevê me şayana xweş bû. Di bûkan de, li gundan, li vê derê wexteke xweş dida milet yanî heqet. Diçûn dawetan, ew hafizê kor bû, ba Xedo bû. Diçûn stran digotin, yanî dawet çêdikirin ew dikirin. Yan yekî Nanekî xwe dikir, daweteke xwe dikir, diçûn odan de heme dûman kemanî lê dixist ba Xido stran digotin, Hafizê Kor timbelek lê dixist. Yanî di nêv civakê de dihatine hezkirin. Her sê jî bûne rehmetî, rehmê Xwedê li her sêyan bê jî. Lê rastî di hundir mal de jî yanî em cîranê hev bûn ew hebûn di hundir mal de hîn wê demê jî me nizanbû ku zimanê ziman hene em biçûk bûn. Digo vana duman in. Duman jî ku çi bûn me nizanbû. Digo zimanê dumankî şorê dike. Vê dawî em pê hesiyan ku zimanê wan soranî ye. Bi soranî di hundir mal de jî ew dikirin. Yanî çend kelîman jî em wê çaxê zarî bû me em ji wan hov bû me naş bîr kiriye. Heytim ke mirdim min derbas ew ber bikin le Kobanê min bişarnewe. Ew xwe li ewarî Zerîfe. Hey ka. Hemedê Dûman jiyana xwe ya hunerî pir bi hunermendê Nemir Baqî Xido re derbas kir û pir hunermend û dengbêja re gelek dem dirêj demekî dirêj mayî. Weke Cemîl Horo, weke Elî Tico, weke Şîrîn, weke Gulbihar û her wiha gelek stranên dengbêjî û ritim gotin weke Besnê, Heso, Gula Zer, Lêt Rabe, Xatûnê Lorke û her wiha gelek stranên hîn bîtir zindî gotin. Mihemedê Dûman pêncê Tebaxê sal 2020 li Enqerê paytexta Tirka koça dawiyê kir. Heyran rengê tey esmer Heyran memkê gulover Porê zêra berda ser Lêw porê zêra tu bide ser Kursî danî xwe da ser Eynik danî xwe da ber Gul û çîftkêş hev pê deye. Gul û derkeş nav malay ma Gulê derkeş nav malan Gul û derkeş nav malan ma Gulê derkeş nav malan Şînge şîngay xilxala ma û şînge û şînga xilxala Ser ser xwe pişte malay Ser xatirê desmala Ser xatirê desmala lê Ser ser xwe pişte malay Gula zer gula zer Gula zer gerdanê zer Heyran rengê tey esmer Heyran memkê gulover Porê zêra tu bide ser Porê zêra tu bide ser Kursî danî xwe da ser Eynik danî xwe da ber Lê gul û çîfkêş hev tê der. Gula çi ji hestê te ye. Aman birin Sitarê Arabî qelema sor vera yazmîş kirin aman birin Kîr, kevçî, derzî, dezî radikirin Çete tije paket kirin aman birin Bas li pê basê sex dikirin Wetin we hezef dikirin nas dikirin aman birin aman birin Midê ewranên dêv bavan Êlê ne ku paştir şehîrê ketin Kobanî pêşiya raber hevd kirin Ti divê terkî terke welêt kirin aman birin Min micê êgle nekirin bavê toste nekirin Mihemed Ebdulqadir Şêx Hisên Elî bi navê ku tê nasîn Hafizê Kor yan jî Abu Moro. Hafizê Kor di sal 1940 hatiye dinê. Yanî teqrîben emrî heme dorê 15 16 salan hatine kêrê hatine kaniya Kurdan. Di vir de hatine kaniya Kurdan. Kê xwedî kir gihandê 15 16 salane pîra gewende û kalê gewende. Bav û ded vir de çûn. Nerê. Em ê bavê bêjin em sevî derbek din lê venegerin. Bavê xwe jî Şêx Hesînê gelek digotin him ocakzede bû, mideyîn bû. Hem wata salo û siba hem rakirin bir çûn wê çaxê malê wan li Elîşarê bû. Li Elîşarê çend salekî li wir xwedî bû miletê Elîşarê hûr girkî heme nas dikirin. Ji wir tekra çi kirin hatine kaniya Kurdan. Kaniya Kurdan de hatin wê derkê ez bawer nakim ku erd dabin firotibinêkê yanî milet dayikê feqîr bûn. Tê de em bê wê qub hebûn. Qub têne bîrê min e. Di quba xwe lê kirin, qubê dabûn. Kale wefat kir. Ew pîre tenê. Ew pîre tenê min dike çi karî bike tabi îşet gerek e. Pîrê ho kir ku kirin tê ji xwe herî camî ye. Pars bikê ye. Tê bînê werê ve devra min teva be. Heb diçû camî û ji camî dihate mal. Rizqê xwe çi bû? Perê we çaye ma çi pere bû? Meselê fireng û du fireng hebû. Ev pera bû. Lê çi qasî zekî bû zekî bû. Ji ma de ku yela tewekel dibû dike herime camiyakê ye. Ew camî şêx sala yê seyda dibe, ew camiyê me mezin dibe. Kes vî destan nedigirt nedibir. Ji malê xwe de çûye xwe re dikir li ser wî çûyê xwe û nigê xwe dûr diçû qopî camî. Digihîşte qopî camî re dadgerê qopî. Çinî xwe ser camî anîbû. Dihate mal. Hafizê Kor bi çar navan dihate naskirin. Hafizê Kor bû, Abu Moro bû, Hemê bû. Nevê xwe yê di nifûsê de jî Ebdulqadir bû. Bi van navana dihate naskirin. Û birê xwe îmam bû. Min xwe kêm Pê re geriya me ew kirin. Bes dihate malê wan ku li wir saz dikirin kes dihatin. Hemedê Hadî rehmetî Xwedê rehma xwe lê bike dihat cê re tembûr lê dixist. Dengbêjê xwe ez texmîn dikim dengbêjê xwe ji Mişoyê Bekibirê wan de bû. Ji Baqî Xido û Mişoyê Bekibirê wan de bê tesîr bû. Yanî ji wê derê de dest pê kire dibîn. Wala stranê xwe gelek bûn. Bes ê em pê ew dibûn em pê kêfxweş dibûn pê ew dibûn. Ku ê xwe ê ku wî derxistî. Wanê birin, wanê birin, esker birin. Elika Elik digot, wek wî soz pir dikirin. Ê xwe di sê soza xwe ê xwe xwe hebûn. Hafizê Kurd di ciwaniya xwe de dest bi dengbêjî kiriye û gelek li dengbêjan guhdar kiriye wekî Baqî, Mihemedê Dûman, Cemîl Horo û bi hunermenda herêmê re têkildar bûye. Amûrên ku lê dida tê nasîn bi navê erbane yan êldefî. Hafizê Kor stranên dengbêjî gelek ezber kiribû û guhdar kiribû wekî Derwêşê Evdî, Bêmal, Delal. Stranên ku pê hatiye naskirin ev bûn Elik, Aman birin esker birin û ev her du stran jî ji xeyalên wî bi xwe bûn. Ê fliklorî ê kevneşopî Hemê. Me vê re digot nêvê xwe Hemê bû me vê re digot Hafizê Kor. Hafizê Kor. Rast kor bû. Bes daha îsan îsan pê nadihise yanî ti evê wî ti korê wî jiyana wî ew kirî yanî tesîr lê kiriye. Di halî dengbêjiyê de kemekê stranên pir ê dengbêjiya Kobanî em bêjin ê herêmê Kobanî digot ritim lê dixist, dirbek êl defî lê dixist. Kedekî xwe yî dengbêjî di nêv civakê de hebû. Û stranê xwe jî pir stran digotin, bes strana a wî ku çêkirî aman birin esker birin. Hafiz gelek stranên ritim jî gotin û gelek şahiyan jî hazir dibû, bavê Moro meha Tebaxê 2020 li Bakurê Kurdistan Pîrsûsê çû ser dilovaniya xwe. Emrê îcazê jê re eyn kir, sitarya re bi îcar hev di sebir nekir. Êlê ku hatine mal, jê pirs kirin ku hûn ho bûne erebî ku wel elhemdullah wê me navê nokaş xwe bîr nekir. Dema fira xildûm ez fikirê dikim. Êlê mala xwe binêkê tarîqa elf û tis'emî seb'e û sitî şêst û heftada emrê herbê elan kir. Stêr qerafa Mûşê deyan heyûn berlêw lîbî eşkol merdexayê lîmon kirin bana gulyan roj ez kirin. Emrê herbê îlan kir şaristor guldemîrê dizmîş kir. Bû mîna fantoman mîk wehde eşrîn tilat mîyê xemsê sitê seb'a tis'a eşra. Zarok pê ev rêz dikirin van birin bajarê Heleb lijna radara şewitiya Şamê merkeza Îsa. Arvê keta Mimicê Sîkina mektûban har vêketa babê meskena berqiyan Kobaniyê Sêrya heke tetîl kirin te divê qey cam a kilît kirin.